İlham Ahmed serkirdeyeke Encumena Sûriya Demokratîk ya PYD dibêje danûstandinên me bi rejimê re li tepqayê hene, hevserokê PYD jî dibêje em amade ne bêmerc danûstandinan li gel rejimê bikin. Di daxuyaniyekê de ji bo medyaya bi ser PKK ve İlham Ahmed serkirdeya Encumena Sûriya Demokratîk ya bi ser PYD ve eşkere kir ku niha danûstandin li tepqayê li ser asta xwecehî ji bo destgehên xizmetguzariyê navbera me û rejimê de hene. Wê serkirdeya PYD her wiha got ku ew danûstandinan ji bo vegera kermend û pisporên bendava tepqayê ne û dibe ku ew danûstandin ji bo destgehnedin yên xizmetguzariyê bin û ew danûstandin bi normal ji bo xizmeta welatiyên Sûriyê binavkirin. Ji aliyekî din ve Şehoz Hesen hevserokê PYD ragihand ku ew amade ne bêmerc li gorî girêbesta wan ya civakî danûstandinan li gel rejimê bikin. Daxuyaniyên serkirdeyên PYD aliyên biser ve hevdemî wê yekê tên ku PYD al û wêne û sloganên xwe ji navçeyên Rojavayê Kurdistanê dadxe û rêbendên xwe kêm dike. Medyaya nêzîkî rejima Esed dibêje ew yek bi hemahengî û rêkeftin li gel rejimê pêk tê. Beriya di rojan jî cakdarên PYD texe el neşwa li bajarê Hesekê radestî rejima Sûriyê kirin û rejimê jî ji aliyê xwe ve dest bi avakirina rêbendên xwe li texê kirin li gorî rêkeftina di navbera PYD û rejimê de. Hevdemî hemaheng û lev û tivgera eşkera ya PYD û rejimê kiryarên girtin û revandina siyasetmedar û çalakvanên Kurd ji aliyê PYD ve berdewam e.